Li alîkî demê ku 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 dewleta Tirk êrîşên xwe berdewam dike, tehdîdên xwe berdewam dike, her wiha şerên xwe taybet berdewam dike, dimeşîne. Ambargo şerên aborî li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê dimeşîne, di hemen demê de rejîma Be'es jî di wî alî de ew jî şerekî aborî di wî alî de dimeşîne. Demên ku şerê dewleta Tirk şerekî psîkolojî li hember civaka Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê dike, di hemen demê de rejîma Sûriye jî şerekî bi wî rengî î psîkolojîk her wek dimeşîne. Zelal e ku ku rejîma AKP û rejîma Be'es di navî îtîfaqekê de ne. Romî ku hinek nakokiyên wan jî hene lê li ser binkeftina sîstema demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê de rejîma AKP û rejîma Be'es di vê derê de li hev kirine. Gerek dike bi hemû şêwazî ev sîstemê demokratîk li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi bin bixin. Demê ku tehdîdên dewleta Tirk dest pê dikin ji bo şerekî li hember me bimeşînin, li kêlek wê rejîma Sûriyê jî di heman demê de şerekî bi wî rengî an jî tehdîdên bi wî rengî derdixe holê. Demên ku ku AKP dibêje işte ava Ferat xwe dike li kêlek wî rejîma Sûriyê deriyên sînorê Bakur Rojhilatê Sûriyê digire. Fitneyên civakî dest pê dikin.